شاندەیە دایکên aştiyê yên navneteweyî serdana Rojavayê Kurdistanê kirin. Şande ji endamên rêxistinê Mother for Peace Delegation goşande ji hev dayîkên hemwelatiyê çar welatan Ewropayê pêk tên. Şande ji aliyê Kongera Star ve hatibû vexwendin û mebebesta piştgiriya jinên Bakurê Sûrî û bi taybetî jina Efrîn. Dayîkên aştiyên internasyonalîst serdana serêkaniya Rojavayê Kurdistanê kirin û li dêra serêkaniyê bi gelê wê re dua kirin. Paş re Şande serdana Tiltemirê kir û serdana projeya jinwar kir. Dayîkên aştiyê tevlî hemleya ji bo Efrînê jin rabin ser piyan bûn. Dayîkên aştiyê navneteweyî bi daxuyaniyekê piştgiriya jinên Efrînê yên li Şehbayê kirin. Daxuyanî li qada jina azad a bajarê Kubaniyê ji aliyê rêvebira Şandeyê Ana Maria ve hata xwendin. Di dawiya serdana xwe de dayîkên aştiyê serdana navenda rêxistina Kongera Star li Qamişloyê kirin. Bi rêvebira Şandeyê Ana Maria ji dengê Amerîka re got serdana wan bi navê dayîkên aştiyê ji bo naskirina xebatên jinê li Bakurê Sûriyayê û piştgiriya jina Kurdistanê. And mainly in this last period. بگشتی لدم مبوری لعفرینه جند حولن به دستخستنا آزادی خودانه دا به آرامی لسر خاکا خود بمینن شارزایی ما پیدا کری و از بحث خودکم ما بوچون و زانیاری و هستن خود پار وکرن دایکن aştiyê goçar welatên Ewropayê pêk tên gotin ew ê bibin dengê jina Efrînê li cîhanê. Kongera Star beriya demekê dest bi hemleya piştgiriyê jina Efrînê kirbûn û bi dehan çalakî li welat û derveyî welat ji bo piştgiriya jina Efrînî li dar xistibû. û serdana dayîkên aştiyê di rêza va çalakiya de bû. Rêvebira Kongera Star Dalya Hennan ji dengê Amerîka re got serdana dayîkên aştiyê piştgiriyeke mezin e ji bo jinên Bakurê Sûriyê û bi taybetî jina Efrînê. Em hêvîdarin got ev şande demê vegerin ciyê xwe welatê xwe hîn zêden dengê jinên Rojava û taybet jinên Efrînê êşe jinên Efrînê bigînin ciyên biryarê di welatên wan da û him de jî va tecrüba jinê gotindir Rojava da me dest pê kiriye li ciyê xwe nav jinên wê welatna da belav bikin û em bihêvîne di demê pêş de şande ji welatên dîtir jî werin derbasî Rojava bibin. Dayîkên aştiyê di komjivîna xwe ya li gel Kongera Star ve gotin ew ê bibin dengê jina Efrînê li cîhanê û wê têkilî navbera jinên Bakurê Sûriyê û dayîkên aştiyê de berdewam be. Hevseroka Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD Eşî Histo ji dengê Amerîka re got kiryarên Tirkî li Sûriyayê û bi taybetî li Efrînê û bi taybetî destdirêjiya wê li ser jina Efrînê ji bo hemû cîhanê eşkere bûye. لوما جي ام باصرار امي حرتين بيجن امي سر بيابن امي تكوشينا خو بلنتر بكن امي تشتي قوتي سر مليمه بتايبت تشج اليه ام بيجن كارو خبات دبي تشج اليه جو اصلا دبلوماسي دبي تشج اليه هفديتنا دبي تشج اليه چالاكي ابيله دبي امي برحي برخدانيا سردمي او رحي جو براستي بلانا تركا والا درخست امي بوير حي تف بگرن و امي دنگي جنا عفرين تفاي دنيا دا بلاف بكن و ايروجي بلاف دبي دما جو دايكن اشتي بري خوددن روجاوا و بري خوددن برخدانيا سردمي و پشگيري بكن پشگيري بدن برخدانيا سردمي دايكن اشتي روجا پنجشنبه جي روجاوای کوردستان درباسي هريما کوردستان بون و لګوري دايکان و ريزه چالاكي جبو پشگيريا جنا عفرين لولاتين جهاني ورن دارخستن. زانا عمر دنگي امريكا قامشلو.